Hevdemê gurkirina şerê li dijî Dewleta Îslamî, DAIŞ, piştî hêrîşên li ser Parîsê û San Bernardino li Kalîforniya, Kongres û navendên diyên Amerîkî pirsa cenosayîda kêmaniyên olî li Iraqê û Sûriya dêxine pêş hikûmeta Serok Obama. Ajansa Amerîkî ji bo azadiya olî li cîhanê bi nivîsîn daxwaz ji Serok Obama kiriye tawanên DAIŞ li dijî Êzdî, Krîstiyan û kêmaniyên diyên olî bi cenosayîd li qelem bide. Dr. Katrîna Lantis Sweet, Komîsyara Ajansê bi hîviya hikûmet berî her tiştî daxuyaniyeke fermî bide. If they do so under the Genocide Convention. Eger ew vê yekê bikin, li jêr rêkeftina cenosaydê divê aliyên rêkeftinê rê li ber tawana cenosaydê bigirin. Em hîvî dikin gavin din werin kirin li warê diyarkirina ku DAIŞ cenosaydê dike. Em her wisa hîvî dikin ku yek alîkariya diravî ji bo parastina van civaka zêde bike. Li havîna 2014 DAIŞ hêrîşî devera Mûsil kir. Kêmaniyên olî kirin armanc. Bi gotina şarezayan çendîn tawanên wê encam dayîn dikevine çarçoveyê cenosayd û tawanên dijî mirovaniyê. Derxistina bi komela civakên ne musulman ji cih û warên wan, wêrankirina perestgehên wan. Li Şengalê bitinê sedan hezar kes ji tirsa DAIŞ cihên xwe berdan. Milîtanên wê komelê dehan hezar jin û zarok dîl kirin. Dehan komelkujî encam dan. Ev ca daxwaza bi cenosayd naskirina van tawanan bûye naverokê çendîn raportên navendên xwedî deselatdar li Amerîka. Û di Kongresê Amerîkî de jî pitir ji pêşnivîsekê heye ji bo serederiyê digel DAIŞ û bi cenosayd nasandina tawanên wê komelê. Tevaya wana daxwaza bersiva hikûmetê dikin. I believe that the people of the free world have Ez bawer dikim me xelkê cîhana azad berpirsyariyek mezin heye ku ji cîhanê re bidin zanîn wan bêtawanan jiyana xwe bi her we ji dest nedaye. Derdê wan û eşkencedana wan bi bêdengî derbas nabe. Divê tawankar bigehin sizayê xwe û ev xelkê aştîxwazê bêtawan divê bi tenê neyên hiştin. Dema em di kongresî de biryara bideyn derheqê cînosaydkirina wan, divê wan kêmatiyan hemûyan li pêş çav bigirîn. Pêngava bi dû re ew e, tev çalakvan û navendên berevanên mafê mirovan û kêmaniyên olî bihîvîna hikûmeta Obama vê pirsê di rêka Netewên Yekgirtî re bigehîne dadgeha tawanan ya nêvneteweyî. Making a finding of genocide. Ev tawane bên nasîn wekû cenosayd wê bihêle hikûmeta me berpirsyarî hebe û karekî kêrhatî bike da rê li van renge tawanan bê girtin û her karekê ji dest bêt bikin bo parastina van kêmaniyan ku dibin armanca cenosaydê. Ji bo wê me berpirsyariyeka exlaqî heye, van kêmaniyan di destê vê komela tawanbar de nehêlin. Eger bi rêveberiya Obama tawanên DAIŞ wek cenosayd binav bike, ev ew dê şerê nehêlana wê komelê qeyimtir bike wê bileztir jî bêxe.